Niha jî bere xwe dime cem siyasetmedar Hesen Mişkînî ji welatê Elmanya bi awayekî rasterast bi min re ye. Mamoste Hesen dembaş beriya hemû tiştekî. Ez bême ser banga Doktor Ebdulhekîm Beşar ji bo vegera xelkê Serêkaniyê tevaya pêkhatinê wê bo ser zêdên xwe. Destpêkê de tu vê bangê çawa dibînî? Bang dema niha de heta çi radeyekê bandora wê ya erênî heye? Belê silav û rêz. Bi rastî ez naxwazim wilo bi rengekî şexsî lê binerim. Wî bi rengekî şexsî ev bang daye ne yanî ne ne encûmanê bi şiklekî resmî daye. Ji bo vegera xelkê me yê Serêkaniyê bi rastî rewş gelkî zor e. Yanî ez nizanim ka çi damana dîtinê bi şiklekî heya ev celhet dikin ji xelkê me re dibê vegerin tişt tune yê. Yanî ez bi dan û sendinê bi kesê me yî penaber bûne ahlê me ne xwediyê me ne hevalê me ne ez van yanî yanî bi rengekî daim ez van dûsînim. Hemû dibêjin em ê vegerin gava ge wek bêjê gerentî hebe sibê kes îşê xwe ji me nînin. Ya ez ê tişkî tenê ji yanî em ne şexsî yanî ji bo re ji bo wilo neyê fêhmkirin şaş. Encumana encumana a a Serêkaniyê a wek dibêje Cêş El Wetenî îro ro li Serêkaniyê nebcîne. Tên dama xwe dikin heya êvarî vedigerin diherin li Cêlan Pînar ya li Urfayê xew dikin. Ew bi xwe newêr li wir bimînin. Ka gerentî çi ye yanî? Miletê me dibêje em ê vegerin gava dewleta Tirk ji kerema te re. Eger em vê derê em bêne ser rewşa Efrînê jî heman rewşe lê raperîna vegera xelkê Efrînê bo serzêdên xwe dest pê kir û gihiştine wê baweriya herî mezin ku di kampên Şehbayê de kampên bin destê PYD de bi tu awayekî mal û milkê wan ji wan re navegere yanî heta xelkê Serêkaniyê heman em wê meselê bêne ser Serêkaniyê yanî heta 100 salî dî ji derve bin. Mal û milkê wê bo wan vegerê, wê bo wan veguhazine bajarekî din. Bêguman çareya herî sereke vegerane ji bo wî serzêdên xwe. Bi rastî veger heq e, veger heq e lê garantî jê lazim in yanî divê tişt yanî karek bê kirin ke ev milet vegere bi aramî. Yanî wek mesela ew raperîna Efrînê bi rastî yanî wilo propaganda gelkî mezin jê hat kirin yanî kes venagere. Em ez nehatime şirove bikim pkk çi û PYD çi dike û û karê wê çi ye berê bi dehê cara me ev mersela anî ziman û miletê me tema naskirî ka pkk çi ye û çi rolê dilîze. Lê li mişkile ne di vir de ye. Problema mezin îro xelkê me ge vegerin Serêkaniyê gerentî çi ye. Ana ge ev çete ji Serêkaniyê derkevin xwe vekişînin ev çekdar û Tirkî yanî elam bike bi şiklekî resmî ez dagirker im xelkê vegerin yanî. Tirkî dewletê dikare pêr bidûbisîne. Lê ev çetanê di Serêkaniyê de yanî do do meselak çêbû di Serêkaniyê de taxek heye jê dibê taxa herba Ereb in, hemû kesê wê Ereb in. Yekî rîsipî li ber deriyê xwe rûniştiye, yekî emrî wî 20 sal e di ereba xwe de bi lez dimeşe. Bakiriyê gotî layê me hepkî hêdî hêdî zarok li vir hene. Vegeriyayî li wî zilamî xistiye ew zilamê xitiyar rîsipî emrî 75 sal e û bi seyara xwe girêdayî ê lezê du serê wê bû te bikişînim. Yanî ka garantiya vegerê çi ye? Baş e pêwîst e. Pêwîst e niha çi were kirin mamoste? Ew garantî tu behs dike garantî were garantî hebe û garantî hebe. Corên garantî pêwîst e bi çi rengî bin? Çi were dabînkirin ji wan derbideran re? Ji ber ku tu dibêjî heta garantiya sed sedî nebe bila kes nevegere weke ku tu dê xuya kirin. Ew garantî çi ye ku tu were Ne garantiya sed ne garantiya sed sedî de. Yanî gava ge encûman gava gewlo bêjî xelkê re bêjî vegerin divê miletê xwe re bidursînin ka çima hûn venagerin heya niha keskî miletê Serêkaniyê nedîtî ji wan negotî çima hûn venagerin lê divê mere li ji wan pirsê yanî miletê Serêkaniyê aramiyê dixwazin vegerin ser mal û milkê xwe êdî li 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 çola û li kampa de û rewşa wan gelkî xerab e gelkî xerab e nan tune ye derman tune ye av tune ye karebe tune ye ye medrese tune ye yanî temam temam Yanî wa li Dirbêsiyê û Serêkaniyê û Amûdê û Dêrikê aramî heye û tişt tune ye. Ji bo çi ê kampê nabêjin ji xelkê kampê Kurdistanê rî ya li 300,000 Kurdê me li Tirkiyê hene bera vegerin, manin cem wan in bera vegerin ê Dêrikê û Dirbêsiyê û Amûdê û Qamişlo. Yanî ne wilo tê yanî mesele ne wilo ye. Îro yanî texîrek demografî çêbûye miletê me êdî yanî erdê me çûye em ji rehê xwe tên kişandin. Gava gewlo dibêje ew bi şeklekî şexsî dibêje bera bê bi şeklekî şexsî. Encûman dibêje bera encûman bê ez dibêjim bi şeklekî resmî miletê Kurd ba min garantî ji wer dîtinê kerebe vegerin. Ka encûman çima naştexile? Mamosta Hesen di vir de yanî bang şexsî bê, bang ya encûmenê bê. Madem weke ku tu dê xuya kirin heman ew keşûhewaya metirsîdar heye. Yanî di dema niha de bang jî were kirin tu wateyek jê re nîne. Yanî di vir de tu berva jî gotina xwe tu dibêjî. Bang ji aliyê hene kesî ve were kirin yan ji bang ji aliyê her kesekî ve were kirin. Çi ferq û cudayî heye madem ku şeha ku dê xuyakirin wê derê metirsîdar e. Mamoste Delal, ez ne bi rengê bangê dibêjim, ez dibêjim yê ev bang dayê, ev bang dayê, ez ne bi rengê şexsî lê vedigerînim ew ke şexs yanî. Inu ka ji mer bêje çi garantî heye ev kes vegerin. Hevalê hevalê te vegeriyane Serêkaniyê ji bo pêşwaziya xelkê me bikin. Mektebek encûmanê heye pêşwaziya xelkê bike, ev xelkê wê ser çi esasî vegerin. Em dibêjin yanî bera Tirkî garantiyê bide bê vegerin û ev çetana ji vay em ê yanî yek ji ji yek garant yek ji wan garantiyanan û ev çetana ev çekdarana ji hundirê Serêkaniyê bikişandin. Îro qeda ne misteqil e. Yanî tu her li yekî gilî bike ya wê ji hevalê Emşata bi qadî ya ji hevalê cîhatek dinê de bi ew yê tu her giliyê xwe bike te wê te têxin hepsê. Milet ne wê re vegere. Yanî gava garantiyekî resmî hebe, garantiyek resmî hebe û miletê me tevayî vegerin yanî. Yanî kî naxwaze vegere? Bes dixwazim, bes dixwazim tu di vir de til nimûna Efrînê seyr bikî. Tevî ku derbider bi hezarê dolaran didin heta ku xwe digihêne Efrînê. Çendîn demjimêr, şev û roj, du roj, sê roj, heftiyek hinek dimênin heta ku xwe bigihêne ser zêdê xwe. Li Efrînê jî bêjin evaha vê lekolîn ware tê kirin lê careke dî serbest têne berdan. Endamên Îtîlafê çendîn car tekez kirine ku ew kesên vedigerine ser zêdê xwe derbider bi taybetî mal û milkê wan bi wan divegerê, zeviyên wan yê zîraî bi wan divegerin ku zeviyê kes û karên wan jî dema ku wekalê çi dikin ew jî ji wan re têne vegerandin. Yanî heman nimûne Efrînê ye, gelekî ji Efrînê ne dûr e. Ew grûpên çekdar li Efrînê hene, niha li Serêkaniyê ne û li Girê Spî ne jî. Ma muqarene nayê kirin bi dervekê di û me ev mesela propaganda raperîna Efrînê jî bi rastî gelkî mubalixe tê de heye. Ez naxwazim gelkî li ser bisekinim û vê meselê şirove bikim. Ara bang ji bo Serêkaniyê ye. Ez bi kesê xwe ji Serêkaniyê re ştexilî me yek jê yek jê ji wan garantiyeke dixwazin ev çekdar yanî ev çekdar hundirê bajar çi dikin hundirê Serêkaniyê de ew li gundê li gunda. Karê çekdara ne li hundirê bajara de ye. Yanî ji bo ji bo mesela gelkî biçûçkanê ew ê bi hevdû kevin li hevdû xînin 10 15 heba ew ê xwe bi xwe ji hevdû bikujin. Baweriya milet çawa ji vê? Meclisa wan, encumana wan î a hundirê Serêkaniyê îro roj Serêkaniyê rûnanênê. Ez ez bi yanî belgeş ser dibêjim yek ji wan li Serêkaniyê xew nake. Temamî diherin li Tirkiyê xew dikin. Ev kesê ê îro îro ji Serêkaniyê ê di hundirê yanî di nav hevalê ê îdariyê Serêkaniyê yek ji wan li Serêkaniyê kar nake. Giş li Ceylan Pînar li Urfayê ne. Ew ê milet çawa vegere? Garantî bera garantî bide. Bera kerem ke Doktor Ebdulhekîm vegere Serêkaniyê rûnê mektebekê veke û peşwaziya miletê xwe bike. Mane îro ew divê ez bi meseleyê wan im. Gelek spas ji bo siyasetmedar Hesen Mişkînî bi awayekî rasterast ji welatê Elmanya ku tu min re bûyî gelek spas.